Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpevîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa siyasî û aborî ya Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê her wiha bi taybetî ya bajarê Kobanê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Elî Îbrahîm, Serokê Xocehiya Kobanê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Mamosta tu bi xêr hatî. Zor spas. Di destpêkê de behsa kiryarên PYD'ê li dijî we wek Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bikin li devera Cizîrê û Her wiha Efrînê kiryarên wan li dijî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi tundî tên kirin. Ev kiryar ji ber çi ne û hûn çawa dibînin? Baş e, zor spas. Ê min ez dibêjim biryarên ê PYD'ê ji rojê roj de li beramber ENKS'ê dijî ewekî tê jî sedemekê tê ku Encumena Niştimaniya Kurdî Cî xwe di kolanên Kurdan de hebû. Zoraniya xelkê Kurd li Sûriye li kêlekî ENKS'ê bû, li kêlekî Encumena Niştimaniya Kurdî bû. Her wiha zoraniya xelkê Sûrî tevlî ENKS'ê dibû ji ber ku ENKS'ê ew beşekî girîng bû ji şoreşa Sûrî, xwe di hundir şoreşa Sûrî de dî. Mixabin gava PYD li dijî ENKS'ê disekinî ya li dijî me disekinî, wê çaxê diyar bû ku li dijî şoreşa Sûrî, li dijî azadîxwazên ê ku li dijî rejîma diktator Beşar Esed disekinî. Her ne belkî di va rojên dawî de gelekî. Belê ji ber çi bihêz bûye niha van roja dawî de? Ez dibêjim piştî ku dostên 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 şoreşa Sûrî, dostên xelkê Sûrî, azadîxwazên Sûrî hinekî paşdekişanek kişandin şoreşa Sûrî ne tenê PYD. Ew hemî kesên ê ku nêzîkî rejîma Sûrî ne ê ku ne Ne ji roja roj de xwe di hundir şoreşa Sûrî de dîtin, niha li ser erdê ewna gelekî bi hêz in yanî. Ne tenê PYD bi hêz e, em hûn dizanin yanî ew şoreşgerên Sûrî ê ku Şamê de heya tu bikî Deraa û tu vegerî Dêrezor û Reqayê jî ew şoreşgerana hîro li ser erdê ne hakim in. Mixabin mixabin çekdarên ê ku li dijî şoreşa Sûrî bûn ew hîro li ser erdê birî zoraniya erdê li ser wê hakim in. Ê ku xwe nêzîkî rejîma Sûrî didîtin, ê ku nedidîtin Beşar Esed dibê biçê, ê ku didîtin dibê hinek tiştên biçûk di rejîma Sûrî de were guherandin, hîro ewna hakim in li ser. Ev jî sedem vedigerê ku dostên xelkê Sûrî, dostên şoreşa Sûrî ê ku xwe didîn li pişt şoreşgerên Sûrî ne, li pişt şoreşa Sûrî ne, ewna hinekî texsîrekî gelek beramber vî tiştî kirin ku hinekî kesên azadîxwaz ya opozîsyona Sûrî ya ku xelkê Sûrî bi zoranî gotin em bo we re ne li pişt wan e, Çi ji leşkerên azad heyat bigî opozîsyona siyasî ya ya Sûrî paştekişanek kişand ji ber ku demê dewlî henekî li ser wana bijin nek bi li astê pêwîst bû. Belê bi gotina te em dibînin tu dibêje her kesek li nêzîkî rejîma Esed li ser Rojavayê Kurdistanê li Sûrî hemî desthilat e. PYD jî tu vê yekê dibînî ku ji ber ku nêzîk û rejîmê ye ji ber wê yekê Kiryarê we li dijî we Ez dibêjim ew ew kesên hene ku ji roja şoreşa Sûrî de dest pê kiriye, ew kesên ku çek li dest hene, çekên xwe bi kar nanîn li dijî rejîma Sûrî ya jî şerê wan ne bi rejîma Sûrî re bû, şerê wan bi xelkê azadîxwaz re bû, bi leşkerên azad re bû, ewna hîro bîtir ser erdê digirin ji ber ku mîhwarê Rûsî yê Îranî bi hêz li bi van re sekinî, bi hêz dikaribû li pişt van ba ku vana jî dikaribû ser erdê bigirta. Ez bi kurtî dibêjim yanî ew kesên hane ku nêzikî rejîma Sûrî nebûn ê ku kesên hane dost bi xwe da danîn bi rejîma Sûrî re hîro ewna li ser erdê digirin. Belê mamosta gelek aliyê siyasî hene dibêjin ev êrîşa PYD'ê li ser ENKS'ê bi taybet Vê dema dawî de ji ber beşdariya ENKS'ê di kongrê Cinêfsê de ye, di danûstandinên Cinêfsê de ye. Ew rastiyek e yanî dibê bê ziman yanî beşdarbûna ENKS'ê di hundir şanda danûstandinên li Cinêf de ew ya rastiyek e ku hêcar dinya û alem dibînê ku ENKS ew rêberiya Kurdên Sûrî dike ew rêberiya ya ya dirust û ya Kurdê Sûrî ye. Ew kesên hane di şandên opozîsyona Sûrî li Cinêv de cî dibin, bi ser ENKS'ê de ne. Ev jî carek dîn vegeriye ku carek dîn peyamek bû ji bo PYD ku bêjin ji PYD re ew peyama bi kurtî bêjê tu ne rêzê di nav rêzên opozîsyona Sûrî de yî, tu rêze tu beşekî ji ew kesên hane ku nêzîkî rejîma Sûrî. Yanî bi kurtî gotin, Erebistana Siûdî got, Amerîka got, hemî dinyayê got ku PYD heger beşdar bibe dibê bi şandê rejîma Sûrî re beşdar bibe li Cinêvê. Lê hema ENKS'ê tu carî zehmetî nedî her dayînûstandina Cinêv yek de heya tu bigî ya di diyan û heya tu bigî ya sisiyan jî her bi asanî. hesanî beşdar dibû ji ber ku beşekî girîng bû ji roja roj de di hundir şoreşa Sûrî de, di hundir opozîsyona Sûrî de cî xwe girtibû û ji ber vê hewa jî wê hetmen wê êrîşên PYD li dijî wan ew bibe ji ber ku pêgehên ENKSê hîro pêgehekî navdewletî ye, daynûstandina li ser mafê Kurdan bi ENKSê re tê kirin li di hundir ew şandê ku li Riyadê hate hilbijartin bi ew kesên ku nûneretiya Encumena Niştimanî ya Kurdî dikin hundir vî şandî de. Belê bel li aliyek dijî tevdem herwiha PYD dibêje em bi hêz in welatên cîhanî arîkariya madî dide me, sîlah dide me, em şerê DAIŞ'ê dikin. Gelo ji ber çi ew li tu dibêje em wekû ENKS'ê bêhtir îtîraf bi me tê kirin? Em wekû diyar e yanî wekû li ber çav e yanî tiştekî eva lêkolînê naxwaze yanî tiştekî ber çav e. Şandek heye ji rejîma Sûrî pêk tê diçe Cinêvê şandek jî ji opozîsyona Sûrî û ji hemî pêkhateyên ê Sûrî ji Kurd, Ereb, Tirkman hemî pêkhateyên hundir Sûrî de şandek jî ji wan pêk tê. Di hundir wî şandî de Encûmena Niştimanî ya Kurdî cî xwe digire. Şandekî dî nagire yanî û ez dibêjim yanî ku şoreşa Sûrî Ne şoreşekî ne negihîştibû warê çekdarî yên şoreş ne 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 çekdariya di şoreşê de çênebû bû Encûmena Niştimanî ya Kurdî bi zoraniya kolanên Kurdî ku nêzîkî ez dikarim bêjim rêjayekî gelekî baş ku li kêlekî Encûmena Niştimanî ya Kurdî bûn bi Encûmena Niştimanî ya Kurdî bûn lê hema ku gava şoreşa Sûrî bû şoreşekî çekdarî, çek li şoreşê Sûrî çêbûn, Encûmena Niştimanî ya Kurdî hinekî paş kişand kişand ji ber ku me xwe nedidît hindir wa çekan de yanî me didît dibê mişkila Sûrî yanî ew mişkila Sûriye bi şek bi şêweyekî siyasî çareser ez nikarim bêjim şaşetî bû lê ez dîsa datînim yanî rastiya rastiya şoreşa Sûrî dîsa xwe derdixîne ne kesên çekdar ê ku niha hemî zexmê xwe jî ku têkin ne ewna tenê rêveberiya Komelgeha Sûrî dikin. Hûn dibînin opozîsyona Sûrî gelek ji ereba jî hene, ne çekdar in, hîro beşdar in di Cinêvê de. Beşdar in sereke ne, kes ne sereke ne di şanda Cinêvê de. Ez nabînim lê hema sedemê ku Encûmena Niştimanî Kurdî çek hilnegirtiye gelek sedemê xwe hene. Ne ku me paşkişan kişandiye ji ber ku me tenê gotiye na. Yek sedemê şerê birakujî bû ku me Heya niha jî em paşekişanê dikişînin ji vê wî tiştî ku em şerekî kurdî li menatiqên kurdî ya li bajarê kurdan neqewimê ya di diyan ku her Encûmena Niştimanî ya Kurdî di kongira xwe dawî de leşkerekî xwe ye bi navê Leşkerên Roj ku li vê derê hejmara wan bi hezaran e amade ye bes ew leşkera me ti caran nedaniye ku li dijî kurdan bi kar were danîn ew bira ew kesên ku Niha li ser erdê digirine dibêjin em tenê hene, em tenê divê em rêverbiriya Kurdistana Sûrî bikin. Ji ber vê sedemê me nexwestî şerê birakujî çi bibe. Belê hûn wekû Xocehiya Kobanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê we rola şanda Kurdî di opozisyona Sûrî de we çawa dît? Nûnerên ENKS'ê di şanda opozisyona Sûrî de we çawa dît? Bi xwe yanî hezirbûna Kurdan di hundir şanda şanda Cinêvê de, şanda opozisyonê li Cinêvê tiştekî erênî ye, em bi tiştekî erênî datînin lê hema Tiştên kêmayê ku çêbûnî vê talê ji Es'ed û Zu'bî wekû ew kesên ereb bi mêjiyên erûbî heta niha ew dikin. Me didît yanî dibê tiştine baş li beramber werine ew kirin, standin. Me heya heya astekî şandê şandê Encûmena Niştimanî ya Kurdî di nav opozîsyonê de dikanibû wekû dibêjin mewqifê xwe bigirta lê hema Em dibêjin dibê bîtirî vî em çalak bin, dibê bîtirî vî em dikanibin tişt û karûbarê xwe bikin. Em bi hewceyî gelek ew kesên mê ku di nav şanda ew ê dane, şanda ya Cunêvê dane, kes ne pispor û kes ne zana li dor xwe bicivin, vegerine wana ne tenê biryar bi wan de girêdayî bê. Yanî ez bi kurtî dibêjim ew kesên ku beşdar in di Cunêvê de heya niha em dikarin tiştekî erênî deynin lê hema bi hewceyî ku em çalakkirina bîtir karê wan çalak bibe, bîtir kesên Îxtîsasî pîspor li kêlekî wan bin, di her tiştekî de miraceha wan bibe, di her tiştekî de ku biryar pabendê ne pabendê şexsan be, pabendê ku kesên lêkoler û kesên wekû dibêjin pispor be. Li aliyek dî we ev şanda opozisyona Sûriyê di Cinêfê de we bi giştî çawa dît, rola wê li beramber rejîmê ev biryarên ku hatin standin we çawa dîtin? Xwedê yanî şand heta niha dayîn û standinên li Cinêvê neçûne wî astiyê ku ku astên guftûgo bi rejîmê re were kirin ya mufewadat werine kirin. Heta niha ez bînim. Wekû bi erebî dibêjin yanî temdiyet el-weqt e. Wext wextê dixwine, wextê derbas dikine. Sedema yanî ew dewletên ê xwedan biryar çi ye ji vê heya niha belkî ne zelal e. Lê di cunê ve de heya niha li astekî mirovî dayîn û standin dibe. Çawa wê alîkariyên mirovî derbasî nav xaka Sûriyê bibine, wê çawa ew kesên ew bajarên ku kostekirî ya ya dorpêçkirî ku ku alîkarî derbasî bi wan bibin heta niha di astekî mirovî de dayîn û standinên Cinêvê dibine. Lê ez nabînim yanî heta niha wê rejîmekî ku bi ku bi nêzîkî nîv milyonek kes heye kuştiye ku danzdeh milyon însan penaber bûye ji ber vî rejîmî wê bi dayîn û standinan em ê em ê bi wî re tiştekî kine. Lê hema di bin giraniya Biryara navdewletî da ji ber ku daxwaziya yanî bi hêviyên dewletên ê mezin li dinyayê ku Sûriyeyê melefê Sûrî ya doza Sûrî bi wekû dibêjin silmiye bi dayûnstandinê hel bikin lê ê min ke şexis ne baweriya min e ku wê wê tişta bi dayûnstandinê wê çareser bibe lê hema em ê beşdar bibine yanî beşdarbûna Kurdan ya beşdarbûna opozîsyonê di her ciyakî de ku biryara navdewletî bê dibê em lê Wekû dibêjin xwe paşdekişanê nekişîn dibê em amade bin li wir û em gotina xwe bêjin. Ne şert e ku tu biçî her tiştek li gor şert û mercê te bê tu biçî. Tî biçî şert û mercê xwe bêjî heger ne gor şert û mercê te bin tî bixwazî yanî ew wî tiştî tewafuqekê di mabîna xwe û wan de çêkiyê. Belê mamosta hinek aliyên kurdî jî her wiha daxwaz ji Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kirin ku xwe ji şanda opozisyonê jî vekişênin tevî ku heta niha danûstandinên Cinêfê rawestiyane bes we ev tişt çawa we dît? Yanî meztirin meztirîn hêz yanî ê ku di va daxwaziyê ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî kirî ez dixwazim bînime ziman PYD ye. PYD şerekî mezin kir ku beşdar bibe li Cinêvê de. Her wiha ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî dixwaze ku paştekişanê paştekişanê bikişîne. Yanî ê me Kurdan tiştek heye. Heger ez me Kurdan çi hêzên siyasî bin çi mirov bin em di tiştekî de ne beşdar bin em bi tiştekî nebaş tîne ziman lê hema Ku em beşdar jî bibin em tiştekî gelekî baş tînin ziman. Ez dibêjim yanî kî ji ji partiyên me Kurdan, çi saziyên Kurdan ê ku Cinêvê de ye beşdar bibe û dawa ji bo wan çi ye kî ne çi ye. Ji bo wî kesî yanî her kesekî dixwest ku li Cinêvê beşdar bibe. PYD, Salih Muslim û Asiye Abdullah bi rojan ji berî Cinêv rêkevê lê li Cinêvê bibûn ji bo wî ku şûna xwe li Cinêvê bigirin. Lê hema got çew cî nebûn gotin dibê Encûmena Niştimaniya Kurdî paştekişanê bikişînê baş e yanî em di vir de dibê dibê tiştekî zelal bikin. Ku heger melefê Sûrî doza yanî mişkila Sûrî jî wê di hundir Cinêvê de çareserî were dîtine ku ew di bin rîayeta du meztirîn du dewlet li dinyayê ye, Amerîka û Rûsya de. Heger em li kêleka wan beşdar nebin em paştekişanê bikişin em ê doza Sûrî yanî em ê mişkila Sûrî wê li kê rê çareser bibe? Wê yanî ez nizanim ez belkî dibêjim li Rojhilata Navîn wê çareser bibe, li dewletên Rojhilata Navîn ew jî nabe cihê baweriya me ye. Belê mamosta me niha carek dî em her navberekê me carek dî li te vegerin û hevpeyvîna xwe berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja navberek û em carek dî li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî dem baş car dî em li mêvanê xwe mamosta Elî Îbrahîm Serokê Xwecihîya Kobanê Encûmena Şimaniya Kurd li Sûriyê vedigerin mamosta car dî tu bi xêr hati. Em behsa rewşa Kobanê bikin niha Kobanê di çi rewşê de ye hûn? Zanî belkî carê dî jî min li ser ekranên arkê anîbû ziman ew karesetên ku bi ser xelkê Kobanê û Kobanê de hatin ne tiştine asan in ku merî bi deqakê û bi saetan ser bipeyivê. Karesetên bi ser Kobanê de hatin ji êrişên hovana yê DAIŞ de bigire ta ta tu bigî yanî qetl û ama ê ku şeva qetl û ama ku li Kobanê çêbûyî nêzîkî 300 400 kes di bin kêran û di bin guleyan de hate hate derbaskirin. Ez dibêjim tiştê li Kobanî bûnî niha Kobanî wekû heye ku berçavan em dibînin heya niha jiyana sivîl yanî jiyana medenî li Kobanê venegeriye. Dikarin Kobanê bînime ziman wekû mueskerekî eskerî ye li Kobanê ku PYD jî bi hemî hêzên xwe. Destên xwe girtiye ser vî bajarî kontrol kiriye wekû mieskerekî lê hatiye. Di hundir vî mieskerî de ne jiyana siyasî heye, ne jiyana sivîl heye, ne jiyanek tune tu jiyan bikî. Heya tu bêjî jiyana ya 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 xar ya xwarinê û kel û pel jî li Kobanê nemaye. Yanî ez dizanim ji berî vê bi deh rojan şênkayî hûn dibêjin keskayî li Kobanê nemabû. Xelkê Kobanê belkî 20 rojan ew keskayî nedîtibûn. Ji keskayî, ji xiyar û ji fireng û nizam ji çi bigire nedîtibûn. Zen wê çixê tu komelgehekî ya bajarekî birêve dibî dibê tu çareserî ji bo wî miletî ji xwarinê de bigirî heya jiyana wan e siyasî. Ne tenê di warê xwarinê û warê kelûper û warê warê pêwîstiyên yê rojane yê mirov de Kobanî muanatê xwe ne ji her hawayî de yanî. Me wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ya Kobanê ji roja ku Kobanê rizgar bû me çû ofîsa xwe li Kobanê kir û me xwest em Belê ji ber siheta navê venegeriyan e. Wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî me ofîsa me heye, mekteba me heye li Kobanê û vekiriye û wekû di endamê wê tê de hazir in, tê de dimînin. Lê ku dikê bîjî tiştekî li ser erdê wekû karekî li ser erdê heye me nekiriye. Ew vedigerê rêceyên xelkê Kobanî heya niha ez nabînim li wê rêjeyê vegeriyê ku em dest bi karê xwe bi teqdîra min yanî tiştekî tiştekî deqîq tenê merî bînê ziman lê di teqdîra min de nêzîkî 30% vegeriye yê 30% heya çelî vegeriye di vê neqebê de. Belê ji ber çi xelk venagere? Ji ber ku ev sedemê min gî gotin yanî heta xelkekî vegerînî bajarekî jiyan bike dibê tu pêwîstî wî wî tewfîr bikî ew bikî. Yanî ji bo ku em xwendevanekî vegerîne Kobanî dibê tu xwendina wî temîn bikî. Ji bo ku tu yekî maldarekî vegerînî dibê tu ticareta wî temîn bikî. Ji bo siyasmedarekî tu vegerînî Kobanî dibê tu jiyana wî siyasî ji bo wî vekî. Belê ev tişt li Kobanê nîne? Ez dibêjim hemî tişt nîne. Yanî Kobanî Kobaniya ke kontrol kiriye ji PYD de ji her hawî de zanî hatiye kontrolkirin wekû şarê dîn. Yanî şarê dîn belkî tiştên bi Kobanî hatine Bêtirî wê li bajarê dîn nehatine lê hey eynî siyaset li Kobanê ye, eynî siyaset li Efrînê ye, eynî siyaset li Cezîrê ye. Lê li Kobanê bêtirî wê bû ji ber ku xelkê wê koçber bû ji ber êrişên hovane yê DAIŞ û xelk nebûye bi asanî vegerê heger tu jiyanekî ji bo wan nebînî. Heger ji bo zarokê wan nebînî, ji bo wan nebînî, xelk neçar e ku venegere. Belê mamosta, li Kobanê, Kobanê heta niha wêran kiriye. Çendîn kongir ji bo dubare avakirina Kobanê hatin lidarxistin. Biryar bû ku pere werin standin ku Kobanê carek dî were avakirin. Heta niha Kobanê çi qasî hatiye avakirin, ev pere ku de çûn, çi zanyarî we li ser hene? Min yanî avakirina Kobanê bi vî şêweyî nê ava kirin. Heger avakirina Kobanê heger em bixwazin rojekî ji rojan ava bibe dibê berî gişkî em mirovê wê mirovên wan ava bikin dibê em jiyana Kobaniyan ava bikin yanî. Jiyana Kobaniyên wê çawa ava bibore. Jiyana Kobaniyên wê çawa ava bibe. Heger tu bixwazî jiyana wan a aborî û ya siyasî û ya yek wek dibêjin ya Xwendinê tu vegerînî li Kobanê dibê tu ezmûn ji bo vê jiyanê çêkî. Gelo PYD ew ezmûna ji bo xelkê Kobanê çêkirî ku xelkê Kobanê vegerê? Ez dibêjim nexêr. Heger ev ezmûna çêkiriba xelkê Kobanê. Belê ji ber çi hûn wekû enekese çênakin? Wekû enekese em ne kesên desthilatdar in li Kobanê. Wekû ku li bajarê dîn em ne desthilatdar in, em li Kobanê jî ne desthilatdar in. Belê eger hûn desthilat bin hûn bikarin çêkin? Ez dibêjim enekesê her ji roja roj de. Roja roj da ême me xeyrî xweşî qebûl kiriye û me her wiha me negotî em hemî tiştin di komelgehê kurdî de, me gotî em beşekî sereke ne di komelgehê kurdî de, komelgehê sivîl hene, saziyên sivîl hene, partî hene, partî li derveyî ENKS'ê hene, yanî me mecal dayiye xeyrî xwe ku xeyrî Belê ji ber çi PYD mecalê nade we li Kobanê? Ji ber ku PYD sîstemê wan ê ku li ser perwerde bûne yek şexs e û yek partî ye û yek al e û yek hêz e û yek û yek û yek û heta digî yekê wan temam nabe. Belê yanî wek rejîma Be'se? Ez dikarim bêjim sîstem a eynî tişt e. Wekû sîstem eynî tişt e. Yek mirov, yek al, yek partî, yek siyaset, yek leşker. Yanî dikarin bîne ziman. Eva tiştekî lêkolînê naxwaze. Belê mamosta beriya çend rojan eve heftiyeke her roj em dibînin ku keçek 12 salî 11 salî li Kobanê tê revandin û ji bo leşkeriyê tê birin. Hûn wekû ENKS'ê vê yekê çawa dibînin? Em wekû ENKS'ê ji roja roj da me got yanî ne yê tenê di bin emrê 18 salî re ku diçine leşkeriya neçar. Her leşkeriya neçar bi xwe jî sedemeke ku ji koçberbûna Kurdên Sûriye ku berê xwe bi Ewropa. Leşkeriya zarokan e. Leşkeriya bi hemî şêweyên xwe ê zarokan û ê ê wekû dibêjin ne zarokan jî. Yanî dibe şêweyek ji şêweyên ku xelk koçber bibê. Heger tu bi neçarî mirovekî bibî çekê bi wî rakî gelo ew çi şerî ji bo wî te bikî? Pirsiyara yekê dibê va em ji xwe bikin. Heger mirovekî bê bîr û bawerî, bê ku îmana wî bi vî tiştî hebe, tu biçî çekê rakî tu bêjî li bo wî min tu şer bikî. Baş e, fersend vî mirovî keve pişta xwe bi te dê. Belê PYD jî dibêje ev kes bo me pêwîst e ku li cem me be, alî me şer bike. Pêwîstî bawerî ye ez dibêjim. Bi nêrîna min de pêwîstî bi baweriyan tê, pêwîstî bi bin darê zorê de nê. Pêwîstiya miletan di bin darê zorê de nê ku heger ev pêwîstiya pêwîstiya yanî sedemek baniye, berhemek baniye ku wê mestirîn wekû dibêjin leşker li vê mentîqeyê leşkerê Sedam Husên bû di bin dorê zorê de leşkerî ji bo wî dikir, ji bo wî Beşar Esed leşkerekî nêzîkî milyonek kes hebû lê gava ku fersend ji wan re çêbû derfet ji wan re çêbû pişta xwe dane Beşar Esed û dane Li ser her li ser leşkeriya zarokan malbatek beriya çend roja li Kobanê Çûbûn xwestibûn keça xwe ya 12 salî veger, 11 nisa 12 sal vegerînin. Ji malbata wan re gotibûn ev keç nikare sîlah hilgire bes dikare ji me re çayê û qehwê çêke. Tu zanî niha heta di zagonê navdewletî de yê ku li xar li xar 18 salî ew dikeve di domnî ceraîm el herb de yanî domnî ceraîmê yê ku li dijî însan tê pîvandin bi vê pîvanê tê pîvandin yanî. Lê hema ez bi bi vê tenê jî nabêjim ew keç û du keçên ê ku va tenê wekû nemûne nayînim. Ez dibêjim leşkeriya neçar wekû zagonekê miletê kurd li ser erê nekiriye. Ne hikûmeta PYD'ê li ser erê kiriye ku tu xelkekî bi neçarî bibî ji bo yî leşkeriya xwe. Gava tu sandiqên întîxaba deynî xelkekî ji bo yî hikûmeta te got erê, ji bo yî Desthilata te got erê wê gavê jî dikanî sîstemekê deynî, dikanî zagonekê deynî, di gor wê zagonê xelk biçe leşkeriyê ji bo ji bo Kurdistana Sûrî bikî. Lê hema tu ji bo partiya xwe tu zagona ji bo partiya xwe tu bixînî li ser miletekî dibêjî eva ji bo vê tiştî wê milet neçar e ku biçe eskeriyê neçar bikî. Ez dibêjim nexêr ew çend Kurdên ku li Sûriyê jî mane ew Kurdên ku rêja wan gelekî kêm maye û xaseten li mentîqa Cezîrê. Mentîqa Cezîrê yanî niha zoraniya xelkê bûye ereb. Li Qamîşlê heya Hesekê ku nêzîkî Dêrîkê dibî belkî Dêrîk taybetmendiyake xwe heye bêtirî xwe kurd in lê ew tişta lê neqewimî lê hema tu vedigerî nêv Qamîşlê ji berî çend roja li Qamîşlê bûm min didît zoraniya xelkê dibe ereb e tu him jî li ser sîstemê xwe darî tu him jî li ser ew tiştê xwe berdewamî tu dibêjî ez ê Kurdistanekî baş e tê gava tê tê heta sîstemekî jî çêkî tê desthilatekî jî çêkî ew desthilata bê kurd bî ez bawer im yanî. Ku heger em vê zihniyet. Sindoqên întîxabata kir. Gelo PYD dikare hilbijartinan li Rojavayê Kurdistanê bike? Dikare sindoqa dayînê bêje xelkê ka were hilbijartinan bike? Ez dibêjim heta niha belkî erd me em dikarin erdê girt PYD erd girtiye lê ezmanê Sûrî heta niha dewletek heye navê wê Sûrî ye tehalifekî dewlî heye ew jî ku hîmayeta bajarên Kurdan dike. Heger ew teyara ew tehalifê dewlî ku li ser me nebe, Heger ez dibêjim ew menatiqê me wê wekû li Kobanî hatî bi 400 gundê xwe ku çawa em hemî bûne penaber li Tirkiyê re derketin, wê menatiqê Kurdî wê hemî ev tişta lê bê. Lê tehalifekî dewlî heye heya niha dikanê hîmayeta ew menatiqê Kurdî bikê ji ber bercewendiyên xwe. Yanî bercewendiya wan a yekemîn ku ev leşkerên Kurdan, ev leşkerên PYD'ê li dijî DAIŞ bikar bîne. Ji ber vî hawî ez dibînim yanî PYD nikanê di vê di vê wextê de, Sandiqê hilbijartinê deynê. Belê te behsa leşkeriya neçar kir. Çareserî ji bo vê yekê çi ye? Ji bo vê leşkeriya. Ez dibêm çareseriya em vegerin yanî peyede wekû wekû desthilatekî yanî ti carî bi desthilat desthilatên miletan ti carî bi darê zorê nên. Yanî hede ger tu karibî rojek, du, sê salek tu dikanî wê dawiya vê vê zorê werê wê darê zorê werê. Em dibêjin dibê peyede li xwe vegerî. Dibê peyede li xwe vegirê. Dibê biryarê kurdî yanî ne tenê peyede Li Kurdistana Sûrî di xeterê de. Ez dibêjim hebûna Kurdan li Sûriyê di xeterê. Eger eger li xwe venegeriya. Heger li xwe venegeriya yanî dibê yanî tu neçar î, tu îcar neçar î heger peyede li xwe venegerê, tu ji milet re bêjî tu tu hur î tu. Tu çi dikî bike yanî. Niha wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî ev xelkên ku diçûne Ewropa. Belê. Ev xelkên ku welatê xwe çol dikî. Yanî em me nikan bê em me ji wan re bigotî meçin. Yanî me wekû daxuyaniyekê, wekû tiştekî derxista me gota meçin. Ji ber ku ku biçin dibêjê ez neçar im. Tu dikanî kurê min. Biparêzî ji leşkeriya neçar? Em dibêjin nexêr. Baş e em ê çawa jê re bêjin bira neçî? Yanî dibê em yanî wekû tenê demanet ji bo Kurdan di Kurdistana Sûrî de ku em hevgirtî bin. Hevgirtî bin. Ev hevgirtina jî çar caran sê caran me wekû bi PYD'ê re danûstandinên me di bin sîwana Serok Barzanî de li vê derê çêbû ku heger em vegerin Belkî ew tiştên çûne yanî me gelek gav jî li me derbas bûne. Wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî wekû PYD jî yanî. Heta niha ger Sûrî yekgirtî bimînî PYD dibêjin ence yanî opozîsyona Sûrî dibêje cê PYD li cem rejîmê ye. Heger opozîsyon serkevê tiştekî PYD'ê li nav namînê. Heger rejîm jî serkevê tu dizanî rejîm heya niha dibêje zihniyeta rejîmê dibêje tiştek tune hema me feraxek li menatiqî kurdî heye wekû lîcanên şe'bî PYD'ê îtîbar dike wekû Mihemed Faris wekû Soto re îtîbar dike. Di ti zagonên xwe de di ti destûrê ew ê xwe de di ti daxuyaniyên xwe fermî de heta niha rejîma Sûrî menatiqên kurdî wekû desthilatekî siyasî naniye ziman. Belê. Belê mamosta, em bên ser mijarek dîn piştî çend rojê dîn peymana Sykes-Picot sed sal li ser re derbas dibe. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê biryar daye ku li hemû xwecehiyên xwe xwenîşandana bike. Hûn wekû Kobanê hûn ê çi bikin? Ger ev xwenîşandana hûn ê li dar bixin çi li Kobanê yan jî li Tirkiyê? Ku piraniya Kobaniyan li wê. Belê. Piraniya Kobaniyan li Tirkiyê dimîne. Tirkiye di nav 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 xwe xwe de jî yanî nav xwe de jî Tirkiye gelek meşakilên Tirkiyê di vê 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 demên dawiyê çêbûn. Em nikarin tiştekî fermî li Tirkiyê bikin ji ber ku Tirkî zagonê xwe heye. Tu dikarî her tiştekî li derveyî zagonê wê bikî. Heger tu terxîsê nebî tu nikarî ti çalakiya li hundir Tirkiye de bikî. Ji xeyrî vê jî yanî Tirkiye tiştekî dîn waniye ziman ji ber ku ew meşakilên ê ku niha li Tirkiyê diqewimin Yanî ewên wê, sîxurên wê heta niha bûne bi desthilatên ku bi dest wan de, yanî dikarin her kesekî li kolanekî çi tiştî bike dikarin bibin, bê mehkeme jî wan bibin, bibine ew ê wekû dibêjin bibine ciyên tarî. Lê lê li Tirkiye em ê mihawila em ê hewl bidin ku em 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 karekî bikin wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî gor şert û mercên ku em penaber in li Tirkiyê. Em nabêjin em ê tiştekî mestirî vê bikin. Gor şert û mercê ku penaberî ji me re li Tirkiye tê, em ê dikarin tiştekî li wir bikin. Li Kobanî wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî em ê hewlekî bidin ku em hereketekê li li dijî Saykîs-Pîkoyê a ku li îmbilaca hemî miletan hat lê hema li îmbilaca me Kurdan nexêr gelekî xerab hat ku em kirine çar parçan. Em ê hewlekî bidin lê hewla me belkî ne wekû bajarê dîn bê ji ber ku ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî tenê ofîsekî xwe li Kobanê ye tenê jimarekî biçûk Ji xelkê Kobanî vegeriyayê. Ew xelkê ku venegeriyayê jî ez bijim zoraniya xwe yê bi ser Encûmena Niştimaniya Kurdî dê ji ber ku ê ku desthilata PYD'ê heta niha qebûl nake venegeriyê Kobanî ye. Ji ber vî hawî wê ne tenê em Encûmena Niştimaniya Kurdî ku li Kobanî û çi zeîf in ji ber ku ew sedî heftî şêstê ku li derva dimînê ew hemî bi ser Encûmena Niştimaniya Kurdî û siyasetên Encûmena Niştimaniya Kurdî dan ku ne hevalê Encûmena Niştimaniya Kurdî ne lê di hundir wê siyasetê de di hundir wê zihniyetê de xwe dibînin ê ku vegeriyane Belkî vegeriyane Kobanê, ez nabêjim gişkî, lê zoraniya wan ê ku nêzîkî PYD'ê ne. Belê gelek spas Mamosta Elî Îbrahîm, Serokê Xwecehiya Kobanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, tîro mêvanê ARKê bû. Gelek spas. Zor spas ser çav. Belê temaşevan hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.